دەمباش گوهدارên hêja ji bernameya dergeha wêjeyê Dembaş ji bernameya dergeha wêjeyê Dembaş guhdarên hêja bi bernameyekê nû ez li pêşberî we me ez Roza Mêtîna îro ez ê balê bikişînim ser hem çîrokên girtiyê bi navê Müslüm Sarıtaş her wiha helbestên Evdê Cano ku her du jî em bêjin dema ku di girtîgehê de yê van helbest û çîrokan dinivîs û ev helbest û çîrokê wan di heman demê de di antolojiya Rabûna Berîl Gulberojan cihê xwe digire. Niha ez ê berê balê bikişînim ser jiyana Müslüm Sarıtaş. Müslüm Sarıtaş li gerevera Colemêrgê ji dayîk bûye, li gevera Colemêrgê ji dayîk bûye. Di 2009 de ji ber têkoşîna xwe ya azadiyê hatiye girtin û li girtîgehê dest bi nivîsê kiriye. Navê çîroka Müslüm Sarıtaşî Nesîb e. Ewrên reş nava rojê darî kiribû û bi carekê re ezman teqiya bû. Baranek lib mezin di nava çend kêliyan de her der bi bereketa xwe şiştibû. Di destên me de qilêşên me xwe bi kotekî gihand berqeftkekê. Em her du bi zehmetî di berqefkê de ango şikefta biçûk de bi cih bibûn. Ez rûniştim û min kîsikê tûtinê ji bêrîka êlekê xwe derxist. Andok li baranê guhdar dikir. Çavên wî destên min ê ku cixare dipêca bû. Ji nişka ve herîniyekê li hemû ciyê oğlan da. Destê min cemidîn. Min li Andok meyzan û bi merak jê pirsî. Ew çi deng bû? Andok serê xwe rakir û bi awirên henûn li derve meyzand. Bêyî ku awirên xwe bide ser min, bi dengekî dilkovan bersiva pirsê da. Nesîb e hespê Newafê keleş. Vê bersiva kur têra min nekir. Andok jî dît ku di çavên min de gelek pirsene. Piştî axîne kur dest bi çîroka Nesîb kir. Ev welat tenê ne welatê me ye, an jî axa me ye. Lê tapiya wê di bêrîka xelkê de ye. Welatê me hem bêsînor e hem jî pirsînor e. Ev sînorên bêsînor sînorên mirinê ne, yên feqîrî û belengaziyê ne. Sînorên debarê ne. Ez nêzî 100 salin xelkê vê herêmê sînoran nas nake. Newaf jî li ser sînorê Bakur û Rojhilat bazirganî ango bi gotina dagirkeran qaçaxçîtî dikir. Ew û senatê Rojhilatî hogir û şirîkên hev bûn. Senar jî ji Rojhilat mazot, benzîn, cixare û qumaşê cîla da anî û dida Newaf. Newaf jî dikirî û da anî malê difirot. Newaf ji ber ku rewşa wî tune bû her carê tenê barek distand. Yên ku rewşa wan baş bû di carekê de 6-7 bar jî distandin û difirotin. Lê Newaf hêj 19 wicî bû û ji malbatê cuda bûbû. Ji xwe re malek nû ava dikir. Piştî evîndariya çend salan ew û gewê gihaştibûn mirazê xwe. Kurekî wan ê 2 salî hebû û gewê dîsa ducanî bû. Ne sewal, ne ert û ne jî pereyê Newaf hebû. Ji keleşiyê pê ve rêyekê din a debarê li pêşiya wî tune bû. Her çiqas gewêya çav bi kil çend caran jê re gotibû. Newaf, bila em birçî û tîbin, lê keleşiyê neke, neçe vê rêya mirinê. Tiştek bi te bê, em ê çi bikin? Ji Newaf rêyeke din nedîtibû. Ji xizm û nasê xwe peredeyên kiribû û çûbû ji xwe re hespek kirîbû. Hespek sorgewez û enîbeş bû. Newaf çawa ew hes dîtibû, dilê wî kiribû gurpegurp. Dilê wî digot: Newaf holo, hespê ku dilê digeriya ev e. Newaf a dilê xwe dike û buhayekî mezin hespê sorgewez û enîbeş distîne. Ji ber ku hesp her tiştê keleşa ye. Keleş pir baş li hespê xwe dimeyzînin. Keleş û hespê xwe dibin hogirê hev yê herî canecan.
Nawaf navê hespê xwe dike Nesîb û ji hespa xwe got: Tu debara me yî, tu pez û zewiya me yî, tu mal û milkê me yî, Nesîbê me dilingên te yên çeleng û hêza te de ye. Piştre jî wekî ku nav li kurê xwe danîbû, devê xwe xist guhê hespê û 3 caran navê wî bang kir: Nesîb, Nesîb, Nesîb. Nawaf û Nesîb êdî du hogirê hev ên rojên teng û fireh bûn. Nawaf ji xwe bêhtir li Nesîb dimeyzand. Êm û cehê wî kêm nedikir. Gelek caran nanê xwe pê re parve dikir. Nawaf çawa porê xwe şeh dikir, riya xwe diqusand, wisa jî li bej û bala Nesîb miqate bû. Boçik û guliyên Nesîb her dem henekirî û şehkirî bûn. Laşê wî her tim şuştî û timar kirî bû. Nawaf hemû derd û kilên xwe dilşadî û bextewariyên xwe bi Nesîb re parve dikir. Nesîb wekî ku fehm dikir, Nawaf kengî bigota: Nesîb! Nesîb guhên xwe bel dikir û li Nawaf guhdar dikir. Bi vî awayî Nesîb û Nawaf li sînor hogirtiya mirinê dikirin. Bi hev re gelek caran ji kemînên dewleta Romê û eceman xilas bûbûn. Nesîb hînî qaçaxvaniyê dibû. Dema Nawaf digot: Hêdî bêdeng Nesîb. Nesîb gavên bêdeng mîna ku li ser axê diherike diavêt. Bêdeng hilm dida û distand. Wiha demekê bi hev re keleşî kirin. Rojekê dîsa Nawaf amadekariya seferê dikir. Kurtanê Nesîb avêt ser. Ji bo ku di şevên reş de xuya neke, eniya Nesîb a sibî bi paçekî digirt. Arast hefsarê Nesîb ê keleşiyê wiha bû. Kevê hefsar wiha çêkiribû ku heta ser difna wî ew cihê baş, ew cihê beş dihat girtin. Kevê jî tê hewşê û bi çavên tijî tirs bi dilguman li Nawaf dimeyzîne. Çavên gewr û gir wekî her carê ne bi melûlî dimeyzand. Nawaf fehm dike ku kevê dixwaze tiştekî bêje, lewma serê xwe dizivîrîne û bi çavên tije heskirin li nav çavên kevê yên bi keder dimeyzîne. Kevê şevek berê xewne xirab dîtibû, xewneke bisaw. Dema ji wê xewna bêwom hişyar bûbû, hemî bedena wê direcifî. û di nava xwêdaneke sar de şilopî bûbû. Dilê wê dikir hewar. Piştî ku dîtibû Nawaf ji kêleka wê di nava nevînan de ye û rodiyê biçûk jî di dergûşa xwe de raza ye, bêhna wê hindek hatibû ber. Di xewna xwe de dîtibû ku agir bi axurê wan ketiye. Hîre hîra Nesîb heta ber ezman diçe. Hîre hîrek ku eman û alîkariyê dixwaze. Reşika çavên Nesîb biçûk bûbû û bi tirs di cihê xwe de li dora xwe wekî zîzanokê disîvirî û mîna ku bêje: Hewar e, ez şewitîm, min ji vê dojehê xilas bikin. Bi bayê bezê Nawaf, kevê û cîran hewl didin ku agir bitefînin. Lê agir hê gurtur û geştir dibe. Mîna ku neftê lê bikin hartir dibe. Di wê kêliyê de Nesîb ji nişka de bilingên xwe deriyê ji agir dişkîne û wekî toqek ji agir xwe diavêje derve. Guliyên wî yên henekirî û hemû laşê wî di nav agir de ye. Nesîb çawa ji axur derdikeve, tevla agirê xwe di nav şevê de bi hîre hîrek ku mirov saw digirt wenda dibû. Tariya şevê bi agirê laşê xwe rohnî kiribû. Wan hê wiha bi saw û tirs li dû Nesîb dimeyzandin, dengekî digot: Hewar e, agir bi malê jî ket. Dema xwe digihînin malê, dibînin ku agir bi odeya razanê jî ketiye û rodiyê biçûk di nava agir de winda bûye. Di wê kêliyê de kevê şiyar bûbû. Dibêjin xewnên baş dost û xizmên xwe re bêjin, ji bo ku bibin rastîn, ên nebaş jî ji avê re bêjin, bila bi xwe re bibe.
Gewê ji serê sibehê zû rabûbû, çûbû kêleka cemê mezin û bi kelogirî hemû xewna xwe ji avê re gotibû. Bi wê avê dev rû û çavên xwe şiştibû û gotibû: Ava zelal û pîroz, wê xewna reş ji me dûr bixe. Lê dîsa jî dilê wê rihet nebûbû. Lewma jî çavên wê hêjî bi tirs û bi guman dimeyzandin. Bi dengekî fetisokî dibêje: Newaf, ez bi qurbana te bim, neçe. Mam ji birçîna namirin? Newaf bi rûyekî beşişî û çavên têrevîn lê dimeyzîne û bi dengekî dilovanî dibêje: Gewê, kew gozela min, ez jî naxwazim biçim vê rêya tarî. Çawa ku me xwe hinekî topî ser hev kir, êdî ez naçim. Ez ê li navçeyê dikanekê vekim û em ê ji vir biçin. Lewma jî divê tu hinekî bi sebir û dilaram be. û amadekariyên xwe domandibû. Gewê bêdil û bêdeng mabû. Tenê bi henûnî li hevdilê xwe meyzandibû. Dema ji gund derdikevin êdî stêrkên Mexrêbê yek bi yek di dilê esman de mîna findan pê dikevin. û şahidiya rêwîtiyê ku dawiya wê nediyare dikin. Heta digihêjin sînor êdî şev jî bi temamî cîhan pêça bû. Tenê ronahiya lembeyên qereqolên sînor xuya dikirin. Her der bêdeng û bêsewtma bû. Hesp û hêztiran jî dizanibûn ku li nêzî sînor divê qet deng neyê derxistin. Wan jî bi xewleyî gav diavêtin. Lewre pastarên îran û leşkerên Tirkan destpêkê hesp û hêztir dikirin hedef. Di nav bêdengiyê de îşev jî qereqolên Tirkan derbas kiribûn û xwe guhandibûn cihê kombûnê. Piştî kêliyekê keleşên Rojhilat jî hatibûn cem wan. Bi çend peyvan hal û wextên hevdû dipirsîn û wekî her carê demil dest ketin dan û stendinê. Lewraya herî giranbiha dem û wext bû. Bazara wê tune nebû. Ne dihat kirîn ne jî firotin. Diviyabû berî ku ronahî bikeve erdê herkes vegeriya mala xwe. Ronahî di vî karî de mirine. Tarî dostê keleşan ê herî bi ewle bû. Lê carna jî Tarî ji hêzên Tarî re dibû sîper jî. Navê cihê kombûn dan û stendina wan meydanek bû. Kê ev nav lê danîbû nayê zanîn. Meydanok di nav sînorê Tirkan de bû. Ango li aliyê Bakurê welê dibû. Lê pir nêzî sînorê Rojhilat bû. Di navbera çar giran de meydanek biçûk hebû. Di navbera çar giran de meydanek biçûk bû. Meydana jiyan û debara qaçax. Li vê meydanê her tişt bi piste piste hat kirin. Bêdengî û zû. Her tiştî saetekê ancak dikişand. Di vê saetê de naskirin û dostaniyên nû û ji dil jî pêk dihatin. Jiyanên nû dihatin naskirin û ji du dewletan agahî dihatin girtin. Dema bazar dan û standin xelas bû û her kesî barê xwe bar kir û xatir ji hev xwestin. Berê hesp û hêztirên xwe dan cihê ku jê hatibûn. Barê Newaf û Nesîb zêde nebû. 4 bîdon benzîn, mazot û nêzî 5 qarton ji cixare. Di nav bar de ji bo kewê jî diyariyek hebû. Ev hemû 80 kîlo encaq hebû. Newaf jî derket ser pişta Nesîb û wisa ketin rêya vegerê. Di nav heş û dilê Newaf de rojên bê talûke û aram. Xeyalên siberojên bê sînor. Bi van xeyal û daxwazên hemû kolber û keleşan bû. Dilê xwe xweş dikir û sebra xwe dianî. Nesîb rê dizanîbû. Wî jî lez dikir û dixwest kêliyekê berî kêliyekê xwe bigihîne malê.
Di şeva tarî de tenê dengê hes û hêstirên bargiran dihat bihîstin. Lê ev bêdengî zêde neajot û bi carekê re cihê xwe ji dengên çekên hêzên dariyê re hiştibû. Dema ku digeliyekî kur de derbas dibin, ji nişka de wekî baranê gule bi ser wan de bariyabû, dariya şevê bi ronahiya guleyan rohînî bûbû. Qareqara mirovan hîra hîra hes û hêstiran. Dengê çekan li nav hev ketibûn. Bi gulebarana yekemîn re hemû qaçaxçî wekî çêlikên kewa her yek bi cihekî de reviyabûn. Kî sax e, kî birîndar e, kî miriye, kî xilas bûye, haya kesî ji kesekî nîm bû. Newaf li ser pişta Nesîb ji ling û zikê xwe bi giranî birîndar bûbû. Lê ji ser pişta Nesîb neketibû xwarê. Nesîb ew ji nav wê tofanê xelas kiribû, gihiştibûn cihekî bi ewle. Li dolek û çemekî biçûk tê de diherikî sekinîn. Çawa disekinin niha Newaf ji ser hişê xwe vediçû û ji ser pişta Nesîb dikeve erdê. Nesîb ji ber serê wî naçe, rûyê wî, porê wî, laşê wî bêhn dike û bi serê xwe hêdî hêdî dinişikîne da ku were ser hişê xwe. Piştî demekê Newaf tê ser hişê xwe, dibîne ku halê wî ne tuhal e. Ew û Nesîb bi xemgînî li hev dinêrin. Newaf dilê xwe bi xwe re disojîne. Piştî salên dirêj cara ewil mîna zarokan didegirî. Li ser xwe, li ser jiyana xwe, li ser çarenûsa xwe û yake wê, li ser feqîrî, xizaniya xwe didegirî. Nesîb jî bi çavên şil li Newaf dinêre. Te digot qey ew jî ji bo halê Newaf rondigan dibarîne. Dema Newaf jî dîmenî dibîne, xwe di avêja stûyê Nesîb û zêdetir digirî. Kêliyek şûn de hewl dide ku rabe ser xwe. Lê ji ber ku zef xwîn ji birîna wî çûbû nekarî û rabe ser xwe. Xwedirê jî dûrikê ser pişta Nesîb dike, lê destê wî nagihêjî. Hevsarê Nesîb digire û bi hemû hêz û taqeta ku di bedena wî de maye xwe hinekî bilind dike û dûrik dadixe. Bi dûrik re dîsa li ser qûna xwe dikeve. Bêhnekê wiha bêhal û mecal dimîne. Şireşira avê bala wî dikişîne. Dizanibû xwarina avê ji bo mirovên birîndar ne baş e. Xwînê gezeba wî zûha kiribû. Xwe hinekî xişt dike û digihîne kêleka cem. Dest û ser çavên xwe dişo û hinek av di devê xwe re werdide û qirika xwe şil dike. Xwe li kêleka cem dirêj dike û bêhnekê wisa bêtevger dimîne. Nesîb jî tê kêleka wî, dîsa li hev dimeyzînin. Newaf ferq dike ku Nesîb di binbar de westiyaye. Xwedirê jî werîs dike da ku barê wî daxîne. Lê hêz di milan de nemabû. Kirin nekir nikaribû girêya werîs veke. Bi kelogirî dibêje: Nesîb, hevalê min, ez nikarim karê te sivik bikim. Disekine, hinekî nefes dide û distîne û bi dengekî ku encaq dihat bîstin didomîne. Di dostê min ê herî dilsozî, dostê jiyan û mirinê. Xwest bikene lê nikaribû, li birînên xwe dimeyzîne, ne birînên filitan dinêbûn. Egala xwe ji stûyê xwe derxist û li ser birîna zikê xwe girêda. Destmala xwe yake wê. Destmala xwe yake wê dabûyê û hê jî bêhna porê wê yê qetranî jê dihat jî li ser birîna rehnê xwe pêça. Lê êdî xwîn zêde di canê wî de nemabû. Dizanibû ku ew birîn wî nagihêjîne serê sibehê.
Dinêv divê naberê de derdor dîsa bêdeng bûbû, wekî ku saetek berê qîyamet ranebûbû. Wekî ku du dewletan bi hev re êrişî çend Kurdên belengaz nekiribû. Ji dengê xwezayê pêve tu deng û pêş tu nebû. Newafê ber ava keserê derê tûrik vedike. Xwîna ku ji birînên wî herikî bû tûrikê spî sor kiribû, nan û penîrê wî jî sor kiribû. Perçeyek nanê ku paqij xuya dikir davê ji devê xwe. Bêhn û tama xwînê jinan dihat. Bi zorê wîloqê nan dicû û dadiqurtîne. Nanê din derdixe û dide ber devê nesîb. Lê nesîb naxwe. Berî ku Newaf were ser hişê xwe têr ava xwaribû û çêriya bû. Newaf êdî çavdarî dibe. Hişê wî diçe û tê. Bi zehmetî nefesê distîne û dide. Li Nesîb dimeyzîne. Nesîb jî li wî. Di nav bar de fîstanê ku ji gewgozela xwe re stendibû bala wî dikişîne. Pêweste û bi dilekî peritî hinekî lê dinêre. Bi xwe xwe dibêje. Ka digotin mirovê li ber mirinê be hemî jiyana wî di ber çavên wî re derbas dibe. Çima ya min derbas nabe? Destê xwe dixe bêrîka êlekê xwe yê keleşî. û lênûska xwe ya biçûk derdixe. Devê wê vedike paqij maye. Di rûpelên destpêkê de çi stendiyê, çi daye û dê çi qas kar bike nivîsîbû. Bi xemgînî dibeşîşe. Niha her tişt jê re bêwate dihat. Çend rûpelan diqulupîne û rûpelekî spî li ser çoka xwe diedilîne. Pênûsê jî derdixe û li ber heyveronê ji hevjîna xwe re çend rêzikan dilsoj dinivîse. Gewê can, cana min, gebaniya mala min, ez van rêzikan di kêliyên xwe yên herî dawî de dinivîsim. Rihistîn li dora min tê û diçe. Min bi xebera te nekir, ev hat serê min. Min tenê dixwest ez rewşa we baştir bikim. Lê niha ez xwe ji xwe mehrûm dikim û rewşa we girantir dikim. Ah gewa min, em ne ji hev ne ji jiyanê têr bûn. Gelo qeder e ev? Nizanim. Lê divê ne wisa bûya. Em bûne qaçaxên welatê xwe. Baş li zarokên min binêre. Bila çarenûsa me nejîn. Heke pitika me çêbû keç be bila navê wê Zeryan. û ger kurbe jî bila navê wê Rêzan be. Min dixwest keçeke mîna te delal çê bibe. Lê nesîb jî xwedî derkeve. Ew nesîbê me bû. Dost û hogirê min bû. Niha jî tenê ew li gel min e. Êdî wî neşîne qaçaxiyê. Heke hûn nikarin lê binêrin hema hevsarê wî ji serê wî bikewiye wî azad berde. Min bibexşîne kevê, gewa min bibexşîne. Bi qasî jiyanê ji we hez dikim. Dixwest hê gelek tiştan binivîse, lê hem nedikarî û hem jî êdî wateya tiştekî nemabû. Qaxiz jê kir û bi zehmetî xist nava fîstanê ku ji gewê re stendibû. Berê xwe dide Nesîb û dibêje: Nesîb, lavo, hevalo. Nesîb guhê xwe bel dike û serê xwe bi ser Newaf de nixwîn dike. Newaf bi dengekî dilşewat didomîne. Here Nesîb here. Xwe bigêjîneke wê, xwe bigîjine rodî, bi tika ku hê nehatiye cîhanê û bi destê xwe berê wî dide gund. Lê Nesîb xwe ji cihê xwe tev nade, wekî ku bêje: Ez naxwazim te li vir bi tenê di nav destê mirinê de bihêlim. Li Newaf dinihêrî. Newaf dîsa got: Here.
بدنگێکی هەنێکی حەشک دیسا گوت هەرە نەسیب ئێدی ئەس خلاص نابم هەرە خۆ بگیهینە مالێ بگیهینە کەوێ نەسیب فێم کردبوو کو نەواف چ دەبێژە چەند جاران بشت سەرێ خۆ دەهەژینە و بەر بگوند vە دەکەوەڕێ گێلەیەکێ شوون دەدەسەکنە وەکی کو بێ بریار بە نەواف دیسا دەبێژە هەرە نەسیب هەرە نەسیب bi dengekî guh ku guhê cîhanê ger bike dike hîrehîr û ji ber çavên newaf wenda dibe heta ku digihêje gund nasekine êdî roj hilatibû û dinya ronî bibû Nesîb rast diçe ber derê malê ji xwe li gund qiyamet rabûbû agahiya ku swar ketine kemînê gihaştibû gund gelek hes û hêştir birîndar û bêxwedî vegeriyabûn lê hêjî nedihat zanîn ku ka çend kes ji wê şeva mirinê xelas bûne kewê jî ji êvar de bi girî xwe kuştibû lê dema ku çav li Nesîbê bê swar dikeve qêrîne ku hemû gund li derdorê kom bibe jê bilind dibe hema di cihê xwe de rûdinê û mîna dîna wê ax û xweliya hewşê bi ser serê xwe de dadike û bêhişt dikeve gundiyek parê Nesîb ê ku bi xwîna newaf hatibû şiştin dadixe û wî dibe axur çend gundî jî diçin û ber êvargî termê newaf ê bêgiyan tînin malê kewê hefteyek şûn de nameya newaf adina fîstan de dibîne û dîsa qêrînî bi canê wê yê şîndar dikeve du mehşûn de kewê rojekê bi xezeb radibe ser xwe şefaqê serê sibehê bû hevsarê Nesîb digire û wî derdixe derve heta derveyî gund serê gir dibe hevsarê wî ji serê wî dike û dibêje Nesîb lawo here ez êdî nikarim li te binêrim her ku te dibînim newafê min tê bîra min û devê birînên min careke din vedibin ev birînên ku wê tu car qalik negirin ji nû de xwîn dibin divê wesiyeta newafê xwe bînim cih Nesîb serê xwe dihejîne û bi çar gavî berê xwe dide serê çiyayên bilind ev nêzî 5 salin ku Nesîb di navbera sînorên welatê percekirî de azad dibe se sînorên wan ên ku her bi hostekî bi xwîna me hatiye avdan dibin lingên Nesîb de dieciqin andok sekinî çîroka Nesîb xilas bibû baran hêjî hûr hûr dibariya hêronahî jî hebû em ji şikefta biçûk derketin û me berê xwe da wargeha hevalan di serê min de bi hezaran çîrokên dilêş ên mîna sî û sê gule roboskî û kolberan da beşî çar parçeyan kirin dilê me bi sînorên ji mirinê û em kirin qaçaxvanê dilê xwe mirin divê mirin di devê xwe de dihewîne para me ya jiyanê li welatê ku ji bilî wê her tişt qedexe ye û her cara me destê xwe dirêjî jiyanê kir perçeyek me da qurtand û xwîna me pijîqî ser nanê me xatirxwestineke şîndar e her rêwîtiyek me ya ber bi perçeyekî dilê me ve ji yên ku li dû me teşiya tirsek nepenî dirêsin di xewnên xwe de dihilçinin û bi dizîka di guhê avê de dipispîsînin xewnên xwe yên ji agir lewre mirin li sozek bê hempaye di navbera her çar aliyê dilê me de Belê guhdarên hêja min niha çîroka bi navê Nesîb ya Müslüm Sarıtaş bûre guhdar kir bi vê münasebetê em hem silavê xwe ji girtiya azadiyê Müslüm Ertaş û Evdê Canû herûha ji hemû girtiyên azadiyê re dişînin bi rastî jî dema ku merevê çîrokiyê dixwîne wisa mirov hinekî kelegirî dibe carna jî me re dihulkim û ew rastiya biêş a sînorên çar aliyên Kurdistanê tê bîra mirov elbet em
Kurdistana sor jî ji bîr nekin. Niha jî ez ê hinek helbestên Evdê Cano ji we re bixwînim. Di destpêkê de ez ê balê bikişim ser kurdejiyana wî piştî jî piştre jî çend helbestê wî. Evdê Cano di sala 2008 de li Qoserê ji dayîk dibe û di 1999 de jî li heman bajarê tê girtin. Ji wê çaxê heta niha di girdîgehê de ye. Helbestên wî di rojname û kovarên wekî Azadiya Welat wê çirûk de hatine weşandin. Pirtûka bi navê Gulan Pirtûkawiya yekem e. Ev pirtûk li girdîgehê hatî nivîsandin. Berhemên wî: Gulan helbest weşanxaneya Belkî 2008, Adara Agirîn helbest weşanxaneya Ronahî 2013 Amed. Zo Rindê: Nameya te li kozika deriyê dilê min asê dibe her tim. Şevşevoka reşa tişevê di reşika çavên min û di rêzikên awazê daxwazên min de tê vexwendin û aj dide. Çonga min hîn di xusiya gotinên Cano de dilerize. Canê: Niha nikarim bêjim bigiyanim, hema wisa serjêrkirî, hema wisa serjêrkî. Deriyê dilî, seriyê qel, sîmayê şil, te bi hev re dibêjin bîst. Zo, zoyên strana rindê. Çile: Di sir û seqema qeşîner de êşên bêhed û bêhesab. Kizîniyeke soteber ji kerkeroka dilê min anî. Çi biwêjên li ser dilî hebin jî dîl ketin sêwîman. Ji dilî ketin kavîman. Ji ber vê yekê ku paxila demê xwe giran dike. Sir min diêşîne, seqem min dimesîne, ku hemû dilketinên min di çileya de binketin. Çirûsk ji kulîlkên çiyayan re. Çirûskekê dixwazim, çirûskekê tenê, an çirûsk an jî birûsk. Hewl didim ku bibim bi şîrîna ser rûyê zarokên têrmijandî, têrhejandî. Belê guhdarên hêja satim dawiya bernameya xwe di vê bernameyê de jî min balkişan ser çîroka Nesîb a Müslüm Sarıtaş girtiyê Azadiyê her wiha Evdê Cano helbestên wî mixwend. Ew jî niha di girtîgehê de ye. Ev helbestî çîrok jî ji antolojiya çîrok û helbestên nivîskarên zindana de ya Rabûna Berîl Gulberojan de cih girt. û 39 nivîskar û helbestkar helbest û çîrokiyan tê de cih digire. Her wiha ev pirtûk ji nivîskarên ku berhemê wên di vê berhemê de digire û ji nivîskar û helbestkarên wekî dinê di girtîgehan de jî hat şandin. Bi vê berhemê ji xwe berê jîmanî bû ziman armanc ew e ku li pênûsa nivîskar û helbestkarên zindana têkoşîna wan em xwedî derkevin. Heta demek dinê bimînin di xêr û xweşiyê de. Dem baş guhdarên hêja ji bernameya dergeha wêjeyê dem baş.